گوندê Eseliyê gundekî Kurdiyê ser parêzgeha Helebê veyê devera Minbiç gund ji êla kêtikan in. Xwe gund bi navdarê bi pirbûna rewşenbîra tê bi zimanê din jî dipeyivin ji pêvî Kurdiya xwe diaxivin bi Erebî û Tirkî jî dipeyivê. Gund hemû ji yek bavpîrîne neşteciyê gund nêzî 1300 kesîn û panava gund 1100 hektar in. Dûrî Helebê yê ji hêla Rojhilat 6 kîlometr û dûrî Minbicê yê ji hêla Rojava 14 kîlometr. Derdora wê ji hêla Rojava Pakwêran gundekî Kurdiyê û ji hêla Rojhilat gundê Şêx Yihyayê û ji hêla Bakur gundê Elfaratê û ji hêla Başûr gundê Seîdiyeyê. Gund pir darê zeytûna lê hene darên ê zeytî û ê xilxalî jî û nêzî 20,000 darên fisteqa lê hene û loz û hinar, hejîr, tirî, dimsatirî jî çê dikin. Dermanxane jî lê hene, dermanxanê ê çandiniyê jî lê hene. Nêzî 8 sedî ji gund ji xwe xwedî bawer namene çê endezyar, çi bijîşk, çi mamûste. Dikan jî lê baş hene û bazirganiya zeyta zeytûna dikin û dikan nîwan jî hene li bajarê Minbicê. Ew gund işkencelê çêbû di dema kontrola Daeş de ji hêla girtinê û binçavkirinê û hîn kesnî hene jî binçavkirînê. Gund anha di vê kêlîkê de dibin kontrola Qesedê de. Ev agahî gihiştirme ji hêla kesekî neşteciyê deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Koro parêzer im ji devera Dirbêsiyê.